هفتیا یکم ji gerahiştan ji danûstandinên Cînêvê derbas bû û têde dibistora serkeft di pêkanîna danûstandinên hevdem yên nerastteraz di navbera şandan de. Ku dibistora karîbû danûstandinan bi şandên her du aliyên beşdar ji opozîsyon û rejiyena Sûriyê re di riya tevgera di navbera her du holan de ya ku her yek ji yadî bi 5 metroyan dûr dikeve. Lê tûrê keftin çê nebûn. Tevî eşkerekirina dibistora ji wê yekê re ku wê danûstandinên gerahiştan ji Kongrê Cînêvê sêşemba bê wê berdewam bibin. Lê tû biryar taneha li Şama paytexta Sûriyê nehatine standin. Derbarî vegera şanda rejima Esed ji mêza danûstandinan re lê bingeha netewên yekgirtî ji bo beşdariyê berdewamiya danûstandinan de bikin. Lê li gor çavdêran ku gotinên Caferî derbarî nevegera wan ji bo wê bingehê tenê ji bo pêkanîna fişarekê yê li ser dîmistora û şanda opozisyonê ji bo bilindkirina banê gengeşeyan û vekşandina mercê nehêlana Esed di hikûmeta vegihêz de ku ew yek bû egera vekêşana şanda rejima Esed ji beşê yekem ji gerahiştan ya danûstandinên Cînêvê. Dîmistora her wiha belgenameyek li ser şandan belav kiribû bê ku lê gel rejimê gengeşe bike û ew yek ji aliyê Caferî ve hat rexnekirin. Lê dîmistora ji aliyê xwe de got ku ew belgenameya nû ne tenê ramanên wî ne lê her wiha ramanên hevbeşin yên ku ji aliyên beşdar hatibûn wergirtin. Lê Caferî divê derbarê de got ku dîmistora ne aliyekî danûstandina ye lê danûstandin di riya wî de têne pêkanîn. Hêjayî gotinê ye ku ew belgenameya ku dîmistora belav kiribû ji 12 xalan hatibû pêkanîn. Şêrîn Kîlû Ark.